Li Tirkiye û Bakur haletên tuşbûna vîrusa koronayê rojane ji 3,000 zêdetir tên tomarkirin. Ji ber pêşîlêgirtina belavbûna vîrusa koronayê, Desthilatdariya Tirkiyeyê 5 û 6 mehê ango roja şem û yekşemê hatûçûn sînordar kir. Li Diyarbekirê jî asayîş li ser her cade û kuçeyan venêranê dike û kesên ku rênimayan bin pê dikin siza dide. Her dîsa ji bilî dermanxane, firin, restoran û şîrînahî firoşan hemû dikanên din girtî bûn. Dikandar dibêjin ew jî piştgiriya rênimayan dikin. Li belê bi vê danûstandina kêm nikarin li ser piyan bisekinin. Destek mecburi bidin. Yani vay ev derkisinin, yapılandırma derkisinin jibo deyna. Yani yapılandırma xwa çekin. Çava bidin. İştine. Megirtiye. Müşteri nagirindir. Paket servisi. Roy peşeş 10-20 haba ama bejat ufrod. Tipi bana peri işçiye tüye bidi, kira xwa bidi, fatura xwa bidi. Çava yani. Destek nedin mi? Yani esnafı nevi esnafı bir kapat ki. Li Diyarbekirê rêjeya pabendîbûna rênimayan di asteke berz de ye. Ji bilî xebatkarên tendurustiyê, erkdarên ewlekariyê, tîmên alîkariyê, cûtkar û rênçberan hemû welatiyên din bû maveya 5-6 dem ji mêran dê ji malên xwe dernekevin. Li belê restoran vekirîne û tenê dikarin li ser daxwaza welatiyan xwarinê bibin malê wan. Xwediyên restoranan dibêjin bi vê avê aşeme nazivire. Naqaşi maşallah işmiş ana destime de nemayi yani o de personeli sana 5-6 hab derxistine de hab sihabat şogule ev zaten iştini emlikarın masrafı derxin. O kirayı yani hakkı ciranı valla yani am geç esnaf içeride. Geç mesela geç zarardayı. Valla yardım dukhazın, destek dukhazın, usana ben yani Di pêvajoya koronayê de herî zêde, dikandar û bazirgan bandoreke neyînî dibînin û dibêjin rênima baş in, li belê piştgirî kêm e. Li sûk û bazara Diyarbekirê jî di çarçovaya sînordarkirina hatûçûnê de piranderiyê piraniya dikanan jî girtin e. Her wiha xwediyên van dikana û xebatkarên van dikana niha li malên xwe rûniştine li belê ev kargehên wayên ku pêdevara xwe dikin deriyê wan bi awayekê bi vî rengî hatine kilîtkirin hatine girtin. Li belê hindek dikan jî hene, hindek dikan hene ku an esnaf hene ku deriyê dikanê wan vekirîne weke şîrînahî firoşan, an wekî firnan li belê xebatkarên van cihan jî ekseriyeta wan li hundur wisa rûniştine û li benda müşteriyan e. Ev xebatkarên ku deriyê dikanê wan girtî û vekirî piştgiriya rênimayên koronayê dikin. Li belê ew dixwazin ku hikûmet bi awayeke zêdetir piştgiriya wan bike. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.